بفکرن هون لقاده کنه لوی قاده 2000 حب و شانخانهان و سازین سفید جیه بکرنه هون دیدچن جمعوان دگرن هون لبرهمین وان مزد کن هون لگل وان تکلی داتینن ددن و دستینن ام قالا چه دکن؟ ام قالا فوارا پرتوکان استانبوله دکن فوارا پرتوکان استانبوله فوارا هری مزن آت Türkiye'ye ku TÜYAP organize dike. İsal çlu düyemin carıldar dike be u 13 mehe ve deriyene xoveke. Hatta kengi hatta 21 mehe. Dinav de ve şanxaneyn Kurdan jihene emekala wam kim bitaybeti. Ez bi xud demat için fuare yek biyet ez pürtüka digirim, parçayeki jê dixînim, kêfê jê digirim û dema bi dilê me be digirim, dikirim, distînim û tînim. Ez bawerim gelek kes wisa dike. Li îsal em hê zêdetir xwedî li pirtûkxaneyên Kurdan ve şanxaneyên Kurdan derkevin. Ji bo çi? Ji bo vê yekê ew di nav zehmetiyê de vî karî dikin. Salên borî ji ber rewşa aborî tenê weşanxaya Nûbihar û Wexfa İsmaîl Beşikçî ku ew jî pirtûkan çap dike li fuarê bûn. Îsal li gel van sê hebên din li wan hatine zêdekirin. Yek ji wan weşanên dara ye, yek sîtav e û a din jî doz e. Di vê fuarê de fuara ku 13 mehê dest pê dike û heta 21 mehê wê dewam bike 5 sazên Kurdan 5 weşanxaneyên Kurdan hene. Wexfa İsmaîl Beşikçî, Nûbihar, weşanên doz, weşanên sîtav, weşanên dara. Ew ê bi pirtûkên xwe yên Kurdî li wê derê bin. Di tamamê fuarê de 400 heb nehin dike, 400 heb panel û gotûbêj hene. Muheqqeqiyên ku hûn ji wan kêf bigirin wê hebin. Cihê fikrî ye, cihê danûstendinê ye. Helbet di nav de çend panel hene ku weşanxaneyên sazên Kurdan jî li dar dixin. Li dor 2000 însanê nivîskarî wê li vê fuarê pirtûkên xwe îmze bikin. Li dor 2000 bifikirin ku navçeyekî nüfusa wê 2000 e. Fuara Pirtûkan İstanbul fuarekî gelekî mezin e. û her bi coş derbas bin bi 100,000 însan diçin temaşe dikin pirtûkan distînin. û anha jî deriyên xwe vedike. Çil duyemîn fuara Pirtûkan İstanbulê li benda wê ye jî. Bi taybetî pêşniyaza me ew e ku hûn serdanekî bidin weşanxaneyên Kurdan û tiştê ku bi dilê we be helbet bikirin. Ez ê jî li wir bim ger em rastî hev hatin helbet em ê sohbetê bikin. Heta vîdyoyekî din û heta fuarê an heb xatirê we.